Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, careke dî em li vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina ji bona vê hefteya han jî me ji we re amade kiriye dibêje, Nandayî birçî nabin. Kam hev re min re mêgelê navçeya Dirbêsiyê çawa tê din vê gotinê bi me re bin. Merhaba. Ehlen sehlen serçav. Çawa yî? Sax be. Halê te yî? Baş sax be. Navê te bixêr? Kemalê Mele Musa. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? He. Ev mehela te yî? He. A çi ye? Ha necarî yî. Kar çawa yî baş e fetrê? He? Kar çawa yî baş e? Baş baş. Lê bike. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Dibêje nandayî birçî nabe. Nandayî êk nan dabe. Yanî comerd e, ti carî birçî nabe, alem xwe lê digirin jî yanî nan dabe te nas kir. Comerd e yanî dayî pêşe xwe dayî birçî nabe. Yani hingî dayî mirovan. Mirova feqîr a, feqîr a dayî. Zehmetî dîtî. Gelkî spas. Alo sehlen ser çavan. Alo sehlen ser çavan. Merhaba. Hela, hela. Çawa yî? Sax be. Navê te bixêr? Ehmed Brahîm, Hecî Brahîm. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ser çavê me. Ez ê niha pirseke ji te bikim. Gotinek pêşiya gotinek bav û kalayî. Dibêje nandayî birçî nabin. Wateyê çi ye? Mana wê ino viya ji asasê xwe de tim nan dida û wexta kî ji li cem wî nemîne jî wê ê dorê wî jî alîkariya wî bikin û wê tim nan bide. Û ev nan ji cem wî asasek. Yanî tim nan camêr nanê xwe dida. Alîkariya alemê dikir. Alemê dikir û alemê jî ekîd wê li gor vê çika wî wê lê vegerîn. Yani dema got zehmetiyê jî derbas be her kesê li dora wî wê werin alîkariyê. Alîkariyê pêr derba pêr bikin. Rast e saet xweş be. Ê ya hela. Gelkî spas. Sağ olun, sax be. Merhaba. Merhaba ser çavê me ne. Çawa yî? Sax Xwedê ji te razî be. Çawan baş in? Bixêr Gelkî spas. Navê te bixêr? Mihemed. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? He. Ser çavê me. Çavê te ne ji te sax be. Sax be gelkî spas. Niha ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Dibêje nandayî birçî nabin. Tişkê kî di birçî nabin. Leno pir qencî bi xelkê kirî, camêrî kirî, alîkarî bi xelkê kirî, bi milet kirî. Ji ber vî ayî birçî nabî yanî. Birçî namîne. Çima birçî namîne? Gelek camêrî kirî, dostî kirî, nasî kirî. Kî bi yanî tê ber çavî wî dikî vî tiştî jê re muqabilî wî re vedigerîne. Yanî dema ku ez alî alemê bikim, kesê ku muhtac ez alîkariya wan bikim, dema ku ez jî tengayê û zehmetiyê re derbas bim ew ê alîkariya min. Tişkê kî dibe, tişkê kî di. Rast. Rast e, saet xweş be. Ser çavê min ye. Gelkî spas. Sax be, Xwedê ji te razî be, li tehiyat. Merhaba. Ehlên ser çav. Çawa yadê? Baş, sax be. Navê te bixêr? Emîre Şêxo. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Eh. Ser çavê min yadê. Ez ê niha pirseke ji te bikim, gotinek pêşî heye, gotinek bav û kalayî. Dibêje nandayî birçî nabin. Erê yanî meregek feqîrek hat û wek tê tiştekî bidê nanekî tê bidê yanî tê xêr pê bikî wê çaxê wexta me re mihtaz bê ev xêr wê bê pêşiya wî. Yanî tu dibêjî dema ku însan alîkariya kesê li dora xwe bike kêmaniyê nexe ji bona hewcedariyê wan mere tê kev tengayê wê ew jî alî mere. Erê wela wilo yî eh ji xwe ji ma ka ê feqîr re vena cana hinek têr nan naxwin me re eylo nanek heyî me re fe'rê bike ev xêra me re tê deyî. Rast e, saet xweş be. Sax be. Gelkî spas. Sax be yavrum. Şopînerê me ji xwe li vê derê jî gera me nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ku ji bo vê heftiya han me ji we re amade kiribû digot, Nandayî birçî nabin. Wate wê jî dibêje bê guman ti carî nandayî birçî nabin. Ji ber ku dema ku birçî jî bibin hin kesê ku wan têr kiribin wê rastî wan were wê wan bikin mêvanê xwe wê alîkariyê têxêne. Wekî çawa ku dema halê wan xweş bû alîkariya li kesê li dora xwe kirin dema tengayê jî derbas bin kesê li dora wan wê alîkariya wan bikin. Ev wateya gotina pêşî ya ku ji vê hefteya han me ji we re amade kiribû, niha jî wer dibêjin, xatirê we huner şad û bextewar be.